Dema we baş, temaşevanên hêja. Em dîsa vegeriyan ser mijara xwe ya berê, ser zargotina Kurda. Min ji we re got em ê car din îcar em ê ji we re bêjin ser eposa Dimdim. Dimdim yan jî jê re dibêjin Xanê Çengzêrîn. Hine ciya dibin Lebzêrîn. Ew çiqa epos bi bingeha xwe ve dîrokî û efsûnî ye. Her miletek eposeke wî ila hebe. Epos, ep, epê, ep, epê bi yûnanî ye bi mane peyv, Axaftin, gotin, neqilkirin. Lê dinyê de wek eweke taybetîke zargotinê ye ku her milet wek sîmbol ji xwe re sêwirandiye. Ya Turka çiqas zanim Dede Korkut e. Gele milet hene ya Yunana Îlyakan e. Ya Ermeniya Sasunsî Davît e. Gelek in. Nart in û gelek in. Navê wana gelek in. Lê Ya Kurda taybetmendiya wî heye ku du epoxa, epoxa kevn berî xaçparêziyê û ê a nû girê dide hev. Bi xwe epos şerteke wî ye wekî ila eweke dîrokî ye mezin pê re hebe, dîroka wî hebe. Û çarenûsa gelek tê de hebe. Mêrxasî, şerkarî hebe. Bi taybetî. Lê ya Dimdim bingeha wî bûyerên 400 sal berê ye. Ew serhildan çêbûye sala 1608 heta deha. Ez ê li ser dîroka wî biaxivim û kurt û ser destana ku bûye epos, taybetiya wî bêjim. Min got du dem gihandiye hev. Dîrok bingeha dîrokê ku 400 sal e. Lê tê de aqas motîvên kevn ku bi hezaran sal berê destpêka wan e, Efsûnî ne, tê de gelek cî girtine. Hema ji destpêkê dest pê kirî, xewna şivan e, çerma çermê ga ye, gelek tişt hene û destzêrîn bûne mêrxasê me ye. Evana gişk motîv in ku mîtologiya Yûnaniyê de hebûne. Dimdim navê kelê ye. Ez wexta 1997 çûbûm Îranê, li Urmiyê bûm, nasê min, dost û birayên min ez gerandim, birim herêma Ûşnûyê, Biradostê, Têrgavêr, Mêrgavêr, heta ko Maku, Xoy, Xoy, Salmas van dera ez gerim. Ciyên ku çiyayê Zagrosê ye, ciyê dîrokî ye, ciyê mazmazka welatê me ye. Û ser rê nêzîkî Şinûyê çiyayên weke govendeke çiya heye. Îcar. Hevalê min got ev vira ew kelefê ew ê ne. Min got em nêzîk bin. Em sekinîn me nihêrî wekî ez foto bigirim. Ji serê gira teqîn meqîn çêbûn got ew îşara dide wekî nesekine. Em meşiyan. Min foto girt lê dûr bû yanî belkî du kîlometr hebûya navbera me sê. Ez îja dibêjim min dît. Dîtina min jî yanî dûr bû û bi xiyalî min da ber çavê xwe. Kelefê wê kelê heye, navê wê Dimdim Dengdayîn e. Dengekî mezin daye, gelekê geleke asê bûye û dîroka mêrxasiyê serhildanê pê re heye. Ev dîrok belkî haqas hûrgilî me re me re nas nîbiya, eger dîroknivîsekî Îranî Îskender Mûnşî Di kitêba xwe Tarîxê Alemarayê Abasî ku pêşkêşî Şah Abbas kiriye, ew tevî leşkerê Şah girtina ser kelê amade bûye û gelek hûrgilî ser wê serhildanê û wêrankirina û mêrxasiya Kurda û wêrankirina kelê nivîsiye ser Emîr Xan Biradostî. Emîr Xan Biradostî Dora xwe ciwandibû gelek eşîrên Kurda, xelkê Kurd û serbixweya xwe û serbixweya Kurdan dixwast biparêze û dest pê ke. Lê leşker dora wî girtin. Salek di du dora wî girtin nikaribûn pê ji ber ku Xanê Kurda haziriya xwe bûna gelek sala û wekî dorê wê bigirin dîtibû. Lê dijmin re lev tê kela bigire. Çawa kela ket destê dijmin bi hûrgilî di poyemê de, eposê de tê qalkirin. Eger nav jî ez bêjim belkî ne dîrokî be, lê destê merivekî ku xayîntî kiriye, sirra bircê vekiriye, ew kela dijmin karibûye bigire, hicûm bike û bişkêne serhildan. Navê wî Mehmûdê Malekanî. Hina dewara navê dinê didin lê zêdeyî ku herêma me yê Serhedê jî wê wî navî diwakilîne Mehmûdê Melekanî. Bira ser zimanê te derê nizanim çi ew axaftinek jî heye gotinekî pêşe pirsika nizanim çi wekî te wisa xayîntî kiriye ew ya nav gel maye ew xayîntî Mehmûdê Malakanî wek Bekoyê Ewan ji Mem û Zîn bûne sîmbola xirabiyê xayîntiyê û gevezetiyê û nemamtiyê. Sala 1608 dest pê dike, du sala dewam dike heta daha. Naka tiştekî piçûk ez di vê navberê de bêjim ku 400 saliya wî hat derbas bû. 2008, 2010. Me qet carekê cîkî 400 saliya wê serhildanê wê eposê, wê cewahirê ku zargotina me dixemilîne bîr neanî. Xên jî ji wê ku Avesta pirtûka Ordîxan ser lêkolîna wî ser. Eposa Dimdim wergerand bi Tirkî weşand. Lê çivakî gelêrî ev bûyer nehat nirxandin. Belkî dewr hê nepijayî bû bona ku em bi dilê xwe salvegerê bûyerê niha bidin xuyakirinê. Lê ev car din min anî ser ziman wekî bûyerê niha em hişyar bin û bernedin. Çimkî ne her sal vedigere. Ev bûyer bû bû destan, bû beyt. Ev bi du cûre tê gotin. Bi beytkî û wek destan bi stran û çîrokî. Min dixwest guhdarên Kurd serwext bin ku em dibêjin beyt. Ewa zanîna peyva beyt wek formeke şiêrê û beyta ku em bo zargotinê kar tînin hev nagirin. Ewa tiştine cûran e. Beyt edebiyata klasîk de du rêz in bi hang. Lê beyta kurdî ku em dibêjin ewa poyêm in. Beyta Zembîlfiroş heye, beyta Sûfiyan hene. Gelek cara tiştên ku bi qafî, hang û bang, bi şêrkî, bi malik malik tê gotinê ew wana re dibêjin beyt, zargotinê de. Nava Kurda zêde bi taybetî alê alê Culamêrgê, alê Behdînanê, li Îranê ev destana beyta Xanê Çepzêrîn, Çepilzêrîn bi beytkî tê gotinê. Nava folklora Kurda de gelek berhem hene ku bedkî tên gotinê. Bi dîtina min eva berhem in ku ji aliyê dewrêşa tên çêkirinê. Bi taybetî Dimdim bi baweriya min ewil afirandar dewrêş bûne. Çimkî pêkanîna vê beyt vî beytî taybetiya wî hebûye. Ê ku straye beyt wek bûyerê şer diyar kiriye bi hereketa xwe, bi hêrsa xwe, bi rabûn û banzdana xwe. Qedandina wî Profesor Ordîxanê Celîl di kitêba xwe de û miqalekî taybetî de daya xuyakirinê ku eva nek tenê zargotin bû digot xelk dibihîstin. Ewa eweke bûyereke tiyatralî bû ku gele ciya xelk dorê dora zarbêj diciviyan ew belkî dewrê jî bûye ew bi defik bûye bê defik bûye lê gava gotiye û ciyê ku ciyê şer bûye ew banz daye ji ciyê xwe û çûye pêsîra xelkê girtiye wisa çêbûye ku ew wana jî tevî wî şerî ne. Kela wana jî çêbûye. Eva taybetî ke ku zargotina kurdî de heye gelek cara min bihîstiye ku evana wek eweke tiyatral nîşan didin bi dengê xwe, mîmîka xwe û heja xwe gorî gorî bûyarê ew kirine, dane xuya kirine. Demek zarbêj nek tenê bi dengê xweş Hoste bûye. Ew disa jî pê re hunera gotinê, peyv, ciwan peyviyê û bi hisa ku xwe xwe jî tê de xwe şexsiyeta xwe winda kiriye yanî tê de keliyaye. Disa bi taybetî dimdim bûye û gava ku dimdim tê gotinê Tu tu serwext dibî ku eva şer e, eva teql e. Ji ber ku dema me îro ser. ser Dimdimê xilas bû lê axaftina min xilas nebû. Ez hîvî dikim cara dinê em vegerin ser berdewamiya wî û em helbet ez wek zarbêj nikarim bixwînim. Lê ez ê bicêrbînim bi teqla wan wî şêrî ez bixwînim û bêjim ji kê hatiye nivîsarê û ça tê parastinê ew beyt. Dema xatirê we.